Duh civînên xola 23an ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê li bajarê Stenbolê yê Tirkiyê bi dawî hat û tê de El Xoca ku niha serokê hevpeymaniyê ye, ji bo xola duyem ya serokatiya hevpeymaniyê hat hilbijartin. Li gor nûçekî malpera hevpeymaniyê, ku di van hilbijartinan de tenê Muweffeq El Nêrebî wek rikberê El Xoca xwe hilbijartibû û tê de El Xoca 59 deng bi dest xist. Di van hilbijartinan de tenê rikberekî El Xoca hebû, ew jî Muweffeq El Nêrebî bû. Di hilbijartinan de 150 endamên hevpeymaniyê mafê wan yên dengdanê hene. Ji koma van dengdanan jî Xoca 59 deng anî û Nêrebî 38 deng anîn û tenê du endaman deng nedan û şeş endam jî beşdar nebûn. Roja îna borî civînên Desteya Giştî ya Hevpeymaniyê li bajarê Stenbolê Tirkiyê di xola xwe ya 23an de ji dema avabûna hevpeymaniyê dest pê kirin û di serê lîsta van civînan de hilbijartinên serokatiya hevpeymaniyê bûn. Beşek din yê aliyê vê civînê gotûbêjkirina aliyên meydanî yên şerê li ser erdê li dijî DAIŞ'ê û hêzên rejîma Esed bûn. Her wiha rêkeftina Îranê û welatên 5+1 û bandora wê li ser şoreşa Sûriyê beşek din ji van danûstandinan bû. Li gor çavkaniyekî ji nava hevpeymaniyê ji ARKê re eşkere kir ku di heman civînê de çendîn mijarên siyasî jî hatine guftûgokirin. Ji wan jî destpêşxeriya şanderê navdewletî ji bo Sûrî Staffan de Mistura û bi taybet piştî ku li gel hevpeymaniyê û rejîma Esed kom bû û raporta xwe ya derbarê wê yekê de radestî sekreterê Neteweyên Yekgirtî Ban Ki-moon kiriye. Li gor wê çavkaniyê ku di wê civînê de her wiha çendîn mijarên din jî hatine gotûbêjkirin, ji wan jî aliyên siyasî, dubare avakirina saziyên hevpeymaniyê û mîkanîzmên beşdariya jinan, her wiha hevdîtinên hevpeymaniyê bi Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê. Xalid El Xoca beriya niha posta balyozê hevpeymaniyê li Tirkiyê girtibû û yek ji damezrênerên ragihandina Dîmeşqê bû li Tirkiyê û endamê Encûmena Niştîmaniya Sûriyê û hevpeymaniyê bû. Roja pêncê meha yekan ya îsal piştî Hadî El Behra wek serokê hevpeymaniyê hat hilbijartin. Xoca ji derçê Zanîngeha Zanistiyên Siyasî ya bajarê Stenbolê ye di sala 1986an. Her wiha di sala 1995an Kulîca Bizîşkî jî li Zanîngeha Ezmîrê ya Tirkiyê xilas kiriye.